Şaredariyê ji xwe ji Batmanê dest pê kir. Wê demê li sê de bajara şaredarî bi destê pêşverûya ket. Yek li Fatsayê bû, yek li Amedê bû, yek jî li Batmanê bû. Em hevalê Edîp bi rêzdarî bibîr tînin. Cara yekemîn bû ku şaredarî kete destê me.